Komîta Navendî ya Partiya Demokrata Kurdistana Sûriya civînên xwe normal di meha Temûzê de sala 2014 darxistin ku di civînê de rewşa partî bi hemû aliyên xwe yên rêxistinî û siyasî û medya hat gengeşekirin. Di civînê de hin biryar hatin standin ji bo pêşxistina karê hizbî û aktîvkirina ofîsan ji bo bihêzkirina rola partî û karîna wê kontrolkirina rewşa nû bi hemû zehmetiyan. Ji aliyekî din daxuyakirin ku rejîma Sûrî berdewam e li ser siyaseta xwe ya hovana û binpêkirina di derheqê gelê Sûriyê de têkirin bi beşdarbûna dewletên herêmî û rêxistinên terorîstî. Ji bo vê yekê, Komîta Navendî tekezî li ser pêwistiya civaka navdewletî ku bi karê xwe yasa û mirovî û reweştî rabe ji bo rawestandina êş û azarên gelê Sûrî diriya dabînkirina parastinê ji gelê Sûrî re. Ew jî li gor yasaya navdewletî her wiha beşdarbûyan daxuyakirin ku çareseriya herî baş ew e ku rejîma Sûrî bi dawî were bi hemû aliyên rêxistinî û siyasî û avakirina dewletek yekgirtî demokratî pir netew. Kesên beşdar waqeyê opozisyona Sûrî bi hemû şepêlên xwe ku opozisyon heta vê gavê parçeya û helwestên wê neyekin li ser tiştê ku niha li Sûriya têrûdan. Ku tekezî li ser yekrêziya opozisyonê kirin ji bo ku bihtir piştgiriya navdewletî bi dest xwe bixin. Her wiha yek helwest bin derbarê doza Kurdî û pabindbûn bi belga siyasî ya ji aliyê Encûmena Niştimaniya Kurdî hatî pêşkêşkirin ji koalîsyona Niştimaniya Sûrî re. Ji aliyekî din amedebûyan ew civîn û danûstandin bi erênî nerxandin bi aliyên dinyên Kurdî di Encûmena Niştimaniya Kurdî de. Di civînan de kesê amede siyaseta dûrxistin ji aliyê Partiya Yekîtiya Demokratîk ve û hewlên wan yên berdewam bi girtina hevalên wan her wiha çalakvanan biriya girtina ofîsan û daxwazî ji wan dikin ku van karan rawestînin ew jî tucarî xizmeta yekrêziya Kurdan nake. Li ser karê Daişê li deverê beşdarbûyan ev mijar gengeşekirin ku hewlê wan yên berdewam aramiyê di Sûriya û Iraqê de nahêla bi piştgirîkirin ji aliyê hin cîhatê herêmî ve li deverê. Her wiha piştgiriya xwe ji serxwebûna Kurdistanê re bi Serokatiya Berzanî Serokê Herêma Kurdistanê kirin. Di heman demê de karê Daeş li bajarê Kobanê şermezar kirin ku hêrîşên hovana li ser gundên Kurdan tên kirin wek Zormeğar, Elbeyada û Ezziyara û bi keranîna wê çekin giran derheqên neştê ciyan de û em bi temamî piştgiriya mirovên xwe li Kobanê dikin û banga me ji civaka navdewletî û dezgehên wê yên fermî û ehlî heye ku Daeş ji planên wê rawestînin. Di dawiyê de civînê hemû aliyên girêdayî bi jiyana partiya navxwe û rêxistinî û çapemeniyê û rêyên aktîvkirina ofîsên partî gengeşekirin biriya hin biryarên girêdayî bi pêşketina partî di vê dema hestiyar ji dîroka gel. Adile Ehmed, Programa ARK.